Konferanseke navdewletî ya gelekî mezin e li Abu Zabî birêve diçe. Di beşekî din ê axaftina xwe de Rêveberê Giştî yê Rûdawê Ako Muhammed behsa çend nimûneyên karê Rûdawê kir û diyar kir ku wan ji bo gihandina zanyariyan roleke cîhanî bi cî anîne. Meselen behsa dema şerê li dijî DAIŞ'ê kir û Rûdaw got Rûdaw yek ji çavkaniyên sereke bû di warê belavkirina vîdyo û nûçeyan de. Yanî cîhanê dîmen û zanyariyên şerê DAIŞ'ê ji Rûdawê werdigirtin. هناك أمثلة كثيرة. Mînak gelek in di rastiyê de em li platformên civakî ne bi tenê ne. Di dema şerê li dijî DAIŞ'ê de em yek ji çavkaniyên sereke yên vîdyo û nûçeyan bûn yên ku li seranserî cîhanê xwe dispêrin wan. Di heman demê de gelek raporên me li ser şerê li Ukrayna hene ku Associated Press derxistiye. Her wiha me çendîn rapor û vîdyo derbarê bûyerên ku li herêmê diqewimin belav kirine û rojane romala wan hebû. Tenê li ser Facebookê di navbera 27 Îlûnê û 18 Cotmeha 2023 de yek milyar bînerên me hebûn. Lê ew bîner bo nimûne li ser YouTubeê eger em li Ewropa 20,000 bîner hebe dahata wan zêdetir dibe ji bînerên li Sûriyê yan jî li Iraqê. Ew kompanî di hesabkirina dîtinan de wekheviyê peyrew nake. Bîner dema ku li Denîmarkayê be dahata darayî zêdetir dibe ji welatekî din li Rojhilata Navîn. Tenê di rojekê de 135 milyon bînerên vîdeoyên me hebûn. Mînak, di 11 Îlûnê de tenê di rojekê de di beşa tora civakî ya Rûdawê de beşa zaraveya Soranî bû. Em li Herêma Kurdistanê du şêwezarên me hene yên sereke ne, Soranî û Kurmancî ne. Tenê di wî beşa Kurdî ya Soranî de 135 milyon bîner hebûn. Ev yek hêzekê dide torên medya civakî lê veguhestinê zerar daye medya Iraqî. Hejmara rûniştvanên Iraqê digihêje 42 milyon û 300 hezar kesî. Me di serdema çapxane û rojnameyên kaxezî de rojname çap dikir û difirot lê niha çapkirina rojnameyan rawestiyaye ji ber ku li Iraqê rojnameyeke ku rojane hezar rojname jê bê firotin tune ye. Her wiha kultura hevbeş a me di dana pere bo kanalan nîne. Beşdariya me bi awayekî din ji bo beşa televîzyonê nîne. Ew jî pirsgirêka darayî ji bo sazî û kanalên medyayî mezintir dike. Ev pirsgirêkeke navdewletî û cîhanî ye lê zêdetir bandora wê li herêma me heye. Ji ber vê yekê ez bawer im ku konferans û platformên wiha baş in ji bo gotûbêjkirina van mijar û pirsgirêkan da ku dadperwerî ji bo berhemhêner û aliyên din hebe.